ڕۆژ بڕۆژ خۆنیشاندانên Îranê barfirehtir dibin û lê raperînê dikin. Roja pênşemiya borê lê bajarê Meşhed û piştre li bajarê Qum dest bi xwenîşandanê hate kirin û dê demeke kêm de gihiştin nava bajarê Tehrana paytexta Îranê. Dê destpêkê de xwenîşanderan duruşmên nehiştina birçîbûn û bêkariyê bilind dikirin. Lê di dema niha de duruşmên xwenîşanderan di rûyê hikûmeta Îranê û rejîma Melalî de bilind bûne û dibêjin mirin ji bo Xameneyî û mirin ji bo diktator. Herwiha wêneya Xameneyî û ala Îranê li navarasta bajar û bajarokên Îranê têne şewtandin. Serê sibihiya îro xwenîşandanan çendîn bajarên Îranê mîna Meşhed û Neyshabûr û Kaşmer û Bijnord û Yezed û Newşher girtin û şer û pevçûn di navbera xwenîşandaran û hêzên emnî de rûda. Lê gorî wan vîdyoyên ku torên civakî belavkirina û xwenîşanderan duruşm li dijî Hesan Rûhanî serokê Komara Îranê hikûmeta wî gotin û hêzên emnî li hember xwenîşanderan gaza rondek rijên û çek bikar aniye. Ji aliyê xwe ve jî hêzer nawêrt berdevka fermî ya Wezareta Derve ya Amerîka dê daxuyaniyekê de ragihand. Ji nêzik ve Amerîka çavdêriya xwenîşandanan dike û Amerîka îdaneya desteserkirina welatiyan ji aliyê milîsiyatên rejîma Melalî ve dike. Ji aliyê xwe ve jî rojnameya Guardian ya Brîtanî got ku xwenîşandanan bêhtir ji 20 bajarên Îranê girtiye û pêşbînî têkirin ku xwenîşandan bêhtira bajar û bajarokên Îranê bigire. Lê gorî ku çalakvanên sivîl belavkirine xwenîşandanan bêhtir ji 6 bajar û bajarokên Îranê girtine. Ji dema ku xwenîşandanan lê bajar û bajarokên Îranê dest pê kiriye hemû hêzên Îranê mîna pasdaran û besîc ku bi awayekî rastrast ser bi Xameneyî vene ketine haleta amadebaşiyê de. Lê gorî ku televizyona fermî ya Îranê belav kirî ji dema ku xwenîşandanan dest pêkirine û heta weke îro 10 kes hatine kuştin û bêhtir ji 400 kesî hatiye desteserkirin. Ji aliyê xwe ve jî çalakvanên sivîl belav kirin ku jmareya kuştiyan û girtiyan ji wê jmareyê bêhtir e ku televizyona Îranê belav kirî.